Xala din yanî li ser danûstendinê kurdî kurdî bûn. Bi rastî me ji wan re got yanî sefîrê wê yê nuh gihatiyê dîtinek jî bi Encumena Niştimanî Kurdî û partiyên PYD û dora PYD re jî kirî û heta niha axiftin li ser danûstendina kurdî nehatî kirin. Ewan got ême yanî di bala me de yê û ev danûstendin vegere û carekî din çêbibe. Yanî heta niha girîngiyê didin wan danûstandinên ku navbera we hûn wekû ENKS û PYNK'ê de? Ew yanî wilo dibêjin. Yanî tevî gi me ji wan re got jî yanî ew du salê derbas bûyî ji bilî gi pêşiya wê de hinekî ew nerîna siyasî gavek hat avêtin lê jê û pêvê timî yanî ev yanî ê gi me dan û stendin bi wan re dikirin PYD û partiyên PYNK'ê bêhtir me dî destê pkk tê de yê û dixwaze Kurdistana Sûrî û miletê Kurdistana Sûrî ji ecendê xwe re pê kar bîne û ev yanî berpirsyariya Amerîkayê gi karibe yanî di bin çavdêriya wê re tiştekî cedî çêbibe. Heger ne di bin çavdêriya Amerîka de be û meselekî cedî be tu hêvî di van danûstendina de tune ne. Ê wan ew dibînin ino çi astengî û zehmetî û meselê xwendinê û meselê revandina zaroka û meselê yanî zehmetî û astengiyê gij encumenê re û dostê wê re çêdibin. Ino ev aya bi danûstendinê hûn karin di nav xwe de çareser bikin û di baweriya min de ev necediyeteke di mewqifê Amerîkî de wextê dibêje hûn karin çareser bikin, wextê ew nikarin çareser bikin, wextê sê rêkeftin di nav me çêbûyî û çareser nebûyî ev delîlê hinekî yanî ji hestê xwe derdixînin.